Ez cejna we pîroz dikim û û ez dixwazim piçekî ser bavê xwe biştexlim. Yanî bavê min ne ser tiştekê hatiye girtin û bavê min sebebî nîn bûn hatine girtin û ev xelateke mezin bûn kirin û û tu nabê vê xelatê derbeke dî bikin û û û û bavê min yanî însanekî ê mezin bû di Qamişlo de û yekî Mehterem bû di Qamişlo de û û ev tişt gelekî xelat bû û û ez dixwazim bavê min yanî bêriya wî kiriye dereceke mezin jî yanî bavê min aro me re bû em ti cara de em berê dûr nebûn deme dûr nebû û saeta xwe xwe ser hatine me mala me û û spas.